Belê îşev em ê xwatirê xwe ji sala 2021an bixwazin. Dil dixwest ku em di panoramaya xwe salê de behsa bûyerên xweş bi hêvî ji we re bikin, lê mixabin sala 2021an ji bo mirovahiyê tiştên xweşbîn li pey xwe nehiştin, li şûna wekhevî, edalet û azadî û demokrasiyê, şer, nexweşî, binpêkirinê mafên mirovan, darbên leşkerî, karesatên xwezayî, rêwîtiya koçberan a ber bi mirinê û gelek bûyerên wiha. Belê bûyerên ku ji sala 2020an derbazî sala 2021an bûyî ew jî Amerîka bû li Dewletên Yekbûn Amerîka hilbijartin pêk hatibû lê nakokî û nerazîbûnên di hilbijartinên li Dewletên Yekbûn Amerîka de derbasî sala 2021an bûbû di şeşê çileya sala 2021an de piştî ku Serokê berê ya Amerîkayê Donald Trump axivî gotinên tûj kirin, vê carê alîgirên wê yekser berê xwe dan avahiya Kongresê, li wir xwepêşandanên girseyî pêk anîn, ketin avahiyê û nerazîbûn û helwestên pir tund derketibûn pêş û vê yekê jî weke deqeke reş li dîroka Dewletên Yekbûyên Amerîka di sedsala 21an de ketibû. Di encama xwepêşandanên ku li Kongresê derketin de çar xwepêşandêran jiyana xwe ji dest da û ev alozî heta demeke dirêj jî li nava welat weke yek ji rewş û mijarên sereke yên ku derketibûn pêş. Lê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden yê ku di hilbijartinê de bi ser ketî, êdî roja sondxwarinê wê hatibû, êdî dixwest rêveberiya welat bigire destê xwe, ji bo çar salan şêwazê rêveberiya xwe jî wê daban meşandin. Di bîstê çileya 2021an de Joe Biden li Koşka Spî bi amadebûna bi gelek kesên paya bilind, rêveberên berê, serokên berê yên Amerîkayê yên ji Komarparêz û Demokratan di merasîmeke girseyî de sond xwar û êdî piştî vê yekê bi awayeke eşkere pêvajoya rêvebirtiya Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden ya ji bo çar salan jî dest pê kiribû. Di meha Sibatê de gelek bûyerên sereke yên ku bo rojeva sereke cîhanê derketibûn pêş, yek ji wan êdî şerê deh salan e ku li Lîbya pêk dihat, êdî divê çareseriyek jê re were dîtin ji ber vê yekê Neteweyên Yekbûyî gelek civîn pêk anîn û herî dawiyê jî li Ceneva Swîsreyê civîneke berfireh pêk hat di yekî Sibatê heta pêncî Sibatê de di encama civîna ku pêk hat de hikûmeta demkî ji bo rêvebirina welat hate hilbijartin. Di hikûmeta nû ya li welat de jî Mihemed El Menfî bû serokê Meclisa Serokatiyê her wiha Ebdulhemîd Dîbeybe jî weke Serokwezîrê hikûmeta demkî ya Lîbyayê hate hilbijartin. Ev hikûmet heta 24 ê Kanûna 2021an ji bo rêvebirina welat hatibû erkdarkirin. Piştî hilbijartinê êdî wê serokê nû yê li welat jî rêveberiya welat girtiban destê xwe. Belê di meha Sibatê de yek ji bûyerên din yên herî serekê ku derketibûn pêş her di yekî Sibatê de bû, ew jî artêşa darbekar ya li Myanmarê darbe pêk anî. Piştî vê yekê jî li welat aloziyan dest pê kir. Her çiqasî artêşê hilbijartinên berê yên ku di meha mijdara 2020 de weke nelirêtî da nîşandan, weke aloziyên ku tê de da nîşandan jî lê ya herî sereke ya ku di vir de derketî pêş ew bû darbe pêk hatibû û gelek rêveberên welat yên ku bi riya. dengan di hilbijartinê de derketibûn jî ji erk hatibûn girtin û erkê wan jî hatibû bidawîkirin. Lê ev yek li vir bidawî nebû, di şeşê Sibata 2021 de bi hezaran Myanmarî daketin qadan li gelek bajarên Myanmarê çalakî xwepêşandan pêk hatin. Lê artêşa darbakar ya ku darbe pêk anî qet li xwepêşandêran nehate rehmê, êrişên xwe tundtir kir, bi çekan êriş kirin. Di encama êrişên wan de jî 1200 kesan jiyana xwe ji dest da. Her wiha 10,000 kes jî di encama êriş û binpêkirinên ku pêk hatin de ji aliyê artêşa darbekar ya Myanmarê ve hatin binçavkirin. Aloziya ku di yekê Sibatê bi darbeyê li welat dest pê kirî, vê carê heta roja îro jî hîna yek ji aloziya herî sereke ya ku li welat derketiye pêş bû. Belê di meha Sibatê de bûyerên sereke yên ku derketibûn pêş ev bû lê di meha Adarê de di pêncî Adarê de Iraqê serdan ango malovaniyek ji serdaneke girîng ya dîrokî re kir ew jî Papayê Fransîsko serdana Iraqê kiribû û di serdana xwe de jî peyamên dostane, peyamên aştiyê dabûn, her wiha serdana cihên dîrokî yên ku ji aliyê çeteyên DAIŞ'ê ve hatibûn wêrankirin kir, heta herêmên Nowayê hatin bi xelkê Şengalê re, bi rêveberiyên Şengalê re rûnişt, peyam dan bi lîderên olî yên Şiîyan re rûnişt û peyamên sereke yên di derbarê rewşa li herêmê û bi awayeke giştî jî ya li ser cîhanê de. Belê ji meha Adarê kam derbazî meha Nîsanê bibin di meha Nîsanê de jî gelek bûyerên sereke yên ku derketibûn pêş hebû. Ew yek ji wan bûyeran ku her çiqasî bûyer ne di sala 2021 de jî be, lê aloziya ku ji 2014 di navbera Ukrayna û Rûsyayê de careke din di çarê Nîsana 2021 de xwe dabû der, vê carê aloziya heyî bi Donbasê re derketibû pêş. Di Donbasê de careke din Moskowa û Kiev hatibûn pêşberî hevdu û di nava salê de ev aloziyên di navbera her du welatan de jî her ku çû zêde bû heta gihiştiya asta êdî şer wê dest pê bike. Di heman çarçoveyê de êdî rêveberiya Joe Biden a ku li ser kar dixwest êdî li polîtîkayên xwe yên derve jî rêwresmekê jê re bide diyarkirin. Ji bo vê yekê yek ji sozên ku sereke yên beriya hilbijartinê dayî vegera li peymana nukleerî ya bi Îranê re bû. Ji bo vê peyamê jî êdî danûstandinên di navbera aliyan de her çiqasî bi awayeke rasterast nebe jî lê rêveberiya Joe Biden ji bo vegera Îranê ya li peymana nukleeriya sala 2015 ku ji aliyê Donald Trump ve di 2018 de bi awayeke yekalî hatibû betalkirin, careke din dixwest li peymanê vegere û bi şeşê Nîsana 2021 re êdî Joe Biden bi rêveberiya wê ev polîtîka hate guhertin û danûstandinan dest pê kiriye. Her wiha Joe Biden hîna dixwest di rojeva sereke ya li welat de bimêne, ji bo vê yekê Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê Joe Biden bûyerên sala 1915 yên ku weke komkujiya Ermeniyan tê nas kir û ev yek jî piştî 106 salan pêk hat. Ev yek di wextekî wisa de bû ku gelek serokên Amerîkayê ev yek bi rengên cuda şîrove dikirin, lê Biden bi awayeke eşkere bûyerên sala 1915 weke komkujiyê jî bi nav kir. Belê bînerên hêja bi hatina meha Gulanê re jî yek ji rewşên sereke ango yek ji aloziyên herîn serekên li seranserê cîhanê xwe dayî der ew jî şerê di navbera hêzên Filistîn û Îsraîlê de bû li Îsraîlê hilbijartinên pêşwext jî nêzîk dibûn desthilatdariyeke 12 salan ya Benyamin Netanyahu hebû lê Netanyahu ku wisa dibe ku texmîn dikir ku wê bi rewşa heyî bi ser nekeve vê carê bû sedema ku şereke mezin di navbera her du aliyan de derbikeve. Şerê ku heftê Gulana 2021 dest pê kir heta 21 Gulanê dewam kir di encama vê şerî de 66 jê zarok 243 kesan jiyana xwe ji dest dan, nêzî hezar kesî birîndar bûn, 41800 xanî hilweşiyan, her wiha 6800 xaniyan jî ziyan dît lê ev rewşa ku heyî wê di nava demên derbasbûyî ango bi hatina hilbijartinê re jî berdêla wî ya herî giran careke din Netanyahu dabûn ji ber ku encama ku dixwest bi destê wî ya neketibû. Ji ber vê yekê di hilbijartinê de desthilatdariya 12 salan ya Benyamin Netanyahu. Bi dawî bûbû, ji ber vê yekê êdî li welat serdemeke nû ya koalîsyoneke pir zêde ya ji partiyên ji hev cuda, nêrînên cuda, temaşekirinekên wan yên li ser aliyê îdeolojî, siyasî û olî ji hev cuda jî lê li hev kom bûn û di dawiyê de sêzdehê Gulana 2021an êdî hilbijartina ku pêk hatî bi xwe re sêzdehê Hezîrana 2021an dawî li desthilatdariya 12 salan ya Benyamîn Netanyahu anibû û êdî Neftalî Bennett weke Serokwezîrê nû yê Îsraîlê jî li ser kursê rûniştibû û rêveberiya xwe ya nû jî bi partiyên koalîsyonê re jî dabû diyarkirin. Belê di meha Hezîranê de yek ji mijarên sereke yên ku derketibûn pêş bi vê rengî bû lê bi meha Tîrmehê re rewşa li seranserê cîhanê de gelek bûyerên û karasetên xwezayî derketibûn pêş ev hem li nava Ewropa hem li Asya hem jî li parzemîna Amerîkayê bû. Lê em ji parzemîna Ewropa dest pê bikin ji ber ku li parzemîna Ewropa karasetên xwezayên ku dayî derketibû pêş herî zêde bandora xwe li Almanya, Fransa kiribû. Li eyaletên Rheinland û Pfalz yên rojavayê Almanyayê lêhiya ku rabûyî bû sedema ku 174 kes jiyana xwe ji dest bidin. Ev yek bandoreke sereke hem li civaka Almanya û hem jî li aboriya Almanyayê kiribû ji ber ku berdêlên wê bi qasî yên canî berdêlên wê yên madî jî geleke giran bû lê bi hatina meha tebaxê re di çardeyê tebaxa 2021 de karasetên xwezê careke din xwe li cîhanê dabû hîskirin ew jî vê carê li naverasta Amerîkayê bû bajarê Haît ango li welatê Haîtî bi pileya 7.2 Erdhejeke bihêz rû dabû, di encama vê erdhejê de bi qasî 1297 kesan jiyana xwe ji dest dan, her wiha 5700 kes jî di vê erdheja wêranker de birîndar bûbûn, gelek avahî hilweşiyabûn û ziyan û zerareke zêde li welat bûbû. Piştî wê bi rojekê êdî careke din li parzemîna Asyayê guherîneke 20 salî ya Dîrokî dibe ku li gorî gelek beşên civakê derkete pêş ew ew yek jî Talîban piştî 20 salan careke din li desthilatdariya Efxanistanê vegeriya, paytext Kabul di pazdeh tebaxa 2021 de bi awayeke giştî ket bin kontrola Talîbanê û Talîbanê êdî serweriya xwe ya li welat bi awayeke fermî nebe jî dabû hîskirin. Ev yek heta sihûyekê tebaxê dewam kir hêz NATO û Amerîkayê ku her çiqasî peymanên veşartî hebe jî ji welat derketin û serdema Talîbanê ya ku bi pazdehî tebaxê bi awayeke eşkere dest pê kirî li welat heta roja îro jî bi hikûmeta nû û aloziyan re jî dewam dike. Belê di meha Îlonê de di dehê Îlonê de pirsgirêkên sereke yên krîza aborî û siyasî yên ku li Libnanê ji teqîna li bendera Beyrûtê ku di çarî tebaxa 2020 de derketî heta salekê zêdetir çareserî jê re nehate dîtin, gelek hikûmet hatin guhertin û herî dawiyê jî piştî salekê Necîb Mikatî Hikûmeta nû bi daxwaza û hêviyên ku ji aliyê Serokkomar Michel Aoun ve hatî pêk anî û ev hikûmet jî niha li ser rêveberiya Libnanê ye lê heta niha wê çiqasî ji bo vê yekê ji bo gelê Libnanê bibe bersiv û çareserî ev yek hîna ne diyar e. Bi hatina pazdeh Îlonê re vê carê peymaneke girîng ya stratejîk ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve hate îmzakirin. Her çiqasî peymana ku hate îmzakirin wê hevalbendên Amerîkayê gelek tengav kiribe, Fransa tengav kiribe jî lê bi navê peymana AUKUS Amerîka, Îngilîstan û Awusturyayê peymanek îmza kirin û armanca sereke ya vê peymanê jî ew bû li Oqyanosa Hînd Pasîfîkê derdora Çînê tengav bike û bi vê yekê re jî zextê li Çînê bike ku daxwazên van welatan jî bi sereke pêk bîne û di heman çarçoveyê de li gorî peymanê jî êdî wê Awustralya kariba bibe xwedî keştiyên bin av yên nukleerî û ev yek wê di qada sereke ya hêzên cîhanê de jî bikare cihê xwe bigire. Yek ji bûyerên din yên xwezayên ku herî zêde derketibûn pêş ew jî di meha Îlonê de li girava Palma ya Spanyayê pêk hatibû. Cayên volkanîk Kombara Vajia texiya bû, nêzî 3000 avahî tune kir, 158 avahiyan ziyan dît, 6000 kes ji cih û xwe cih û warê xwe neçar man ku. werin ji bo cihên ewle werin veguhestin. Her wiha di encama vê vê volkana ku li Girava La Palma derketê de jî bi qasî 840 milyon euro ziyan hate dîtin û heta roja îro jî ev Bûyera ku li girava La Palmayê derketibû pêş, hîna jî bandora xwe zêde heye û lavên ku her çiqasî vemirî be jî lê ziyana ku li giravê derketibû pêş hîna dewam dike. Belê bi meha cotmehê re êdî cîhan bi navê Pandora ango belgeyên Pandora hejiya. Ev belgeyên ku bi ji aliyê 600 rojnamevanî ve hatine amadekirin bi qasî 12 milyon belge bûn û di nava van belgeyan de gelek bûyerên balkêşên ku li seranserê cîhanê derketibûn pêş hebûn. Ji not welatan belgeyên ku hatine komkirin bi qasî bandor li 330 kesî dihate kirin. Di nava van de serokdewlet hebûn, hunermend hebûn, her wiha werzîşvan hebûn û gelek şêwazên cuda cuda yên ku di nava civakê de bi nav û deng û tê naskirin jî cihê xwe di nava belgeyên Pandora de digirt û belgeyên Pandora bi carekê de karîbû weke derbeke li seranserê cîhanê navê xwe bide hîskirin û weke derbeke li ev kesên ku pereyên reş dixwin, baçê diravînin û gelek nelirêtiyan pêk tînin dabû û bi Pandora her wiha bi belgeyan de jî hatibû ragihandin ew ê di nava salê de bi awayeke giştî ew ê gelek belgeyên ku di destê wan de jî bi raya giştî re parve bikin. Belê mijara sereke ya din jî di meha cotmehê de êdî hilbijartinên pêşwext yên li Iraqê di nava krîzên aborî û siyasî de pêk hatibû. Piştî desthilatdariya dîktator ya Sedam Husên ku hilweşiya li Iraqê hilbijartina pêncemîn bû pêk dihat di dehê cotmeha 2021 de û di bi qasî 3000 kesî jî namzetiya xwe ya ji bo hilbijartinê danîbû û di rêja tevlîbûna di hilbijartinê de gelek kêm bû bi qasî ji sedan 41 bû lê di encamê de Muqtedir El Sadir serokê tevgera Sadir karîbû serkeftinekê bi dest bixe. Belê li aliyeke din êdî dewleta Tirkiye ku destê wê di bin hemû qirêjî û derxistina tevliheviyên li Rojhilata Navîn û li gelek welatên din yên Ewropa hene de derketibû pêş, ew jî vê carê hêza erka çalakiya darayî ya navneteweyî navê dewleta Tirkiyeyê xiste lîsteya gewr û bi vê yekê re jî bandoreke sereke li aboriya dewleta Tirkiyeyê hate kirin. Êdî dewleta Tirkiyeyê weke Paşxaneya welat weke welateke ku ne cihê baweriyê ye û pêwîstî bi pêdayîna baweriyê nake ji bo gelek bazirgan ango karsaz berê xwe bidin dewleta Tirkiyê. Belê di her meha cotmehê de darbeyeke din pêk hatibû, darbeya ew ji li Sudanê bû, darbeya ku ji aliyê fermandarê artêşê Abdulfatah Burhan ve pêk hatibû û Burhan Serokwezîrê welat ji erk girtibû lê di encama xwepêşandanên bi hêrsa gel yên ku hatin lidarxistin de Burhan neçar ma careke din serokwezîr ji zindanê derxe, vê carê peymanekê pê re îmza bike û desthilatdariya welat jî bi hev re parve bikin lê vê carê alozî û nerazîbûnên ku heyîn heta roja îro dewam dike û herî dawî di sih û yekê cotmeha 2021 de ji bo cîhanê bi awayeke giştî Êdî rewşeke ku li ser cîhanê derdiketin, karasetên xwezê yên ku derdiketin, pêwîstî bi civînên sereke dabû çêkirin. Ew yek jî civîna li bajarê Glasgow yê Skotlandê pêk hat. Bi qasî 140 lîderên welatan tê de beşdar bûn û armanca sereke ya civîna rewş guherîna rewşa avhewayê ya COP 26an jî ew bû bi peymana ku di sala 2015an de weke Peymana Parîsê dihate naskirin vegera li wê bû. Pêkanîna armanca wê bû, armanca wê jî hiştina germahiyê di bin pileya 1.5 de bûn û COP 26an jî weke şansê dawî yê ji bo vê yekê dihate dîtin. Her wiha di heştê mijdara 2021an de yek ji krîza herî sereke ya ku xwe dayî pêş ew jî rewşa koçberan bû. Krîza koçberan ya li sînorê Polonya û Belarûsê bû. Bi qasî 4000 koçberên ku ji Asya Navîn, ji welatên cuda ji parzemîna Afrîkayê û piraniya xwe ji Başûrê Kurdistan û Iraqê li sinorê van her du welatan kom bûbûn û krîza koçberan care yekem bi qasî bi awayeke eşkere di nava polîtîkayên cîhanê û di Ewropa û Asya anîbûn pêşberî hevdu. Belê di her meha mijdarê de şerê li Yemenê jî careke din dewam dikir ango di nava salê de bi awayeke giştî şerê li Yemenê her dewam bû. Lê vê carê hêzên Hûsiyên ku yek ji aliyê şer e bi awayeke eşkere li wê yekê mikur hat ku di nava pênc mehên derbasbûyî de bi qasî 15,000 leşkerê wan di şerê li Mayrebê de hatine kuştin. Belê di meha mijdarê de bi taybet yek ji mijarê din yên sereke derketibû pêş ew jî Magdalena Andersson yekem serokwezîra jin a Swêdê bû piştî heft saetan ku bi piraniya dengan hate hilbijartin îstifa kir. Lê careke din bi piraniya dengan hate hilbijartin û di 29 mijdarê de bi piraniya dengan careke din erkê serokwezîrtiya welat bi dest xist. Belê bînerên hêja em derbazî meha kanûnê bibin di meha kanûnê de jî êdî Serokê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê careke din dixwest ku bi navê demokrasî ango careke din weke pêşengê demokrasiyê xwe bide nîşandan lê beriya wê yekê aloziya di navbera Ukrayna û Rûsyayê de derbazî Amerîkayê bûbû vê carê Amerîka li ser dîkê bû. Serokê Amerîkayê Joe Biden bi Serok Dewletê Rûsyayê Vladimir Putin re axivî. Biden bi awayeke eşkere got ger êrîşek pêk were ew ê li hemberî Rûsyayê bertekên tund bide nîşandan ew ê vê carê Li Rûsyayê bêxetengaviyê û li hemberî vê yekê Yekîtiya Ewropayê ji Moskowayê hişyar kir, ger ku di alozî ango di êrîşeke li dijî Kîevê pêk bîne de wê Ewropa bêdeng nebe û wê cezayan li ser Rûsyayê bide meşandin. Belê piştî van alozî û gefxwarinan êdî behsa demokrasiyê dihate kirin. Ji bo vê yekê beriya ku demokrasî pêk were jî li Almanyayê guherîna Hikûmetê hebû, koalîsyona serdeman ya li hikûmeta Almanyayê dest pê kiribû, dawî li desthilatdariya Angela Merkel ya 16 salî hatibû anîn û di hikûmeta nû de jî Olaf Scholz êdî weke serokwezîrê nû yê Almanya li ser kar e. Di nehê Kanûna 2021 de bi pêşengtiya ango bi malovaniya Serokê Dewletên Yekbûyîn yên Amerîkayê Joe Biden li welat ango civîneke biriya online ya Demokrasiyê pêk hat. Di civîna demokrasiyê de bi qasî lîderê sed welatan cihê xwe di vê civînê de girtin. Lê di civînê de yek ji mijarên sereke ango yek ji rojeva herî sereke ya ku derketibû pêş ew dewleta Tirkiye Serokkomarê Tirkiye Erdogan ji bo civînê nehatibû vexwendin. Ev yek nakokiyên di navbera her du welatan de jî careke din di civîna demokrasiya ku neh û dehê kanonê pêk hatî de jî derketibû pêş. Bilê di meha kanûnê de yek ji bûyera din ya herî sereke ya ku derketibû pêş, êdî pêwîst bû ku ji bo Lîbyayê hilbijartin pêk were, soza ku Netewên Yekbûyî bi hemû danûstandinên xwe yên pêk anî de dayî ew bû. Hilbijartinên li Lîbyayê 24 ê kanûnê jî hat û derbas bû, hilbijartin pêk nehatin û careke din Lîbya di rewşa li Lîbyayê de alozî û her wiha metirsiyeke sereke ya derketina şereke li Lîbyayê xwe daye der û di paşeroja Lîbyayê de careke din alozî û şer xwe dide xuyakirin. Belê ev hemû nîşan didin ku wê sala 2022 jî ji bo mirovahiyê rewşeke giran bi xwe re bîne, lê tevî vê yekê jî em bi bendewareke xweşbîn bikevin sala nû û hêvî bikin da ku azadî, wekhevî û edalet bibe para mirovan.